کێشەیە کورد ئاکونایە چارەسەرکردن پەرچوونێن هەیی بۆمبەیەن کوردتەقن نقاشên siyasî kêşeyên li gel welatên cîran û polîtikaya Sûriyê. Li aliyekê baweriya PKK bi dewletê nîne. Lodên çekan li bajaran çê dike. Bi proseyeke ku Birêz Öcalan, Qandîl û HDP tê de nîne, mümkün e ku aştî pêk bê. Sedî not û neh point not û nehê raya giştî bêje bila Kurdî nebe zimanê zikmakî, bêje bila neya xeftin jî ev ne derbastar e. Amerîka dibêje em ê plana bêyê bi rêve bibin ku di hundirê wê de parçebûna Sûriyê jî heye. Mixabin ku Tirkiye di rewşeke ew qas xirab de ye. Jaliyê polîtikayên derve ve nab tenê ciyek maye ku ew destên xwe dirêjî bikin. Ew jî Kurdistana Başûr e. Da ku pevçûn bêne rawestandin û ji nû ve proseya diyalog û lihevkirinê bê destpêkirin, hikûmeta Herêma Kurdistanê dikare ti rolan bilîze. Divê beriya her tiştî di hundirê xwe de yekitiyekê çê bikin. Divê nakokiyên di nav xwe de ji holê rakin.